Ji Stûdyo Rêbaz FM dem baş fermûn bo yekemîn gerê me nûçeyan destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Li Serêkaniyê PYD du endamên PDKS'ê serbest berdan. Li Efrînê grûpeke çekdar guvaşgeheke desteser kirin. Şanda Encûmena Sivîl ya Efrînê li derve bi Sîrwan Berzanî re civiya. Dubare silav. Piştî çar heyvan ji revandinê doh çarşembê çekdarên PYD'ê du endamên Encûmena Herêmî ya PDKS'ê li bajarê Serêkaniyê yê Rojavayê Kurdistanê serbest berdan. Jêdereke taybet ji malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya re ragihand ku çekdarên PYD'ê her yek ji Ebdilhemîd Xelîl û Ebdilmecîd Mûsa piştî çar heyvan ji revandinê serbest berdan. Tê zanîn ku çekdarên PYD'ê di roja duşembê rêkeftê 23 yê Tîrmeha 2018 de çekdarên PYD'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatibûn revandin. Fêrbûna zimanê Kurdî Ehmed Sofî, Televîzyona Azadiya Rojavayê Kurdistan. Bizava azadîxwaza Kurd peyda bikit û yek helwestî û yek biryariya wê. Gorîna 56 sala ser damezrandina wê va îro em bînin xelkê gundê Swêdiyê Ehmed Sofî, Ark TV, Dêrik. Çawa karibin welatê xwe azad bikin û ava bikin? Bê ku bêjin ev Kurd e an ev Xristiyan ev Ereb e, derî bi derî digerin û ev bi vî rengê henê vê alîkariya henê li bajarê Dêrikê belav kirin. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV. Topxaneya Tirkiyê careke din armanca gundewarê Kobanê kir. Di encam de çar çekdarên bi ser PYD'ê ve jiyana xwe ji dest dan û şeşê din jî birîndar ketin. Ji berî armanckirina Kobanê, topxaneya Tirkiyê armanca dergehê Girê Spî yê sînorî jî kiribû û çekdareke din bi ser PYD'ê ve jiyana xwe ji dest dabû, yekî dî birîndar ketibû. Bêhtir pêzanîn li ser topbarankirina Tirkiyê ji bo Rojhilatî Çemê Feratê di vê raportê de em ê bi hev re bibînin. Ajansa Anadol ya Tirkî bilav kiriye ku topxaneya wan li wîlayeta Orfa ya Tirkî armanca gundewarên bajarê Kobanê kiriye. Di encam de çar çekdarên bi ser PYD'ê ve jiyana xwe ji dest dane û şeşê din birîndar ketine. Girê Spî jî ji guleyên Tirkî bêpar nebûye. Li gorî malpera Basnews ragihandî ku otomobîleke leşkerî bi ser Tirkiyê ve li dergehê Girê Spî yê sînorî bi Tirkiyê re bi guleyan armanca çekdarên bi ser PYD'ê ve kirine, di encam de çekdarekî PYD'ê jiyana xwe ji dest daye û yekî din birîndar ketiye. Di yekşema borî de jî Tirkiya her yek ji gundê Zormexar û Şarixlî û Korelî li gundewarên Kobanê topbaran kiribû. Di encam de hejmarek çekdarên PYD'ê bûne qurbanî û hejmarek sivîl jî birîndar ketin. Li gorî daxuyanî û gotinên serkirdeyên Tirkiyê di serê wan de Recep Tayyip Erdogan ku armanca wan ya sereke ew e ku di qonaxa bê de tevahiya rojhilatê Çemê Feratê kontrol bikin û dawîtirîn daxuyanî ji aliyê Xelûsî Ekar Werzîrê Berevaniya Tirkiyê ve hatibû derketin ku dibêje rojhilatê Çemê Feratê wê bibe meydan ji bo artêşa Tirkiya û armanca Tirkiyê wê piştî Minbic rojhilatê Çemê Feratê be. Tevî gefên Tirkiye û êrişên wan yên fiilî, çekdarên bi ser PYD'ê ve berdewam daxuyaniyên berxwedanê derdixin ku ew ê berxwedanek serdemî li himber Tirkiyê pêk bînin. Di vê derbarê de şirovekarê siyasî yê Rojavayê Kurdistanê Ehmedî Mûsê ji ARK'ê re ragihand ku armanca Tirkiyê kontrolkirina tevahiya navçeyên Rojavayê Kurdistanê ye û PYD berdewam bihaneyan ji bo Tirkiyê durist dike da ku êrişî Rojavayê Kurdistanê bike û ew yek tiştekî pêşbînîkirî bû ji ber ku Tirkiya dixwaze tevahiya Rojavayê Kurdistanê kontrol bike û PYD berdewam bihaneyan ji bo Tirkiya durist dike da ku êrişî navçeyên Rojavayê Kurdistanê bike. Her wiha Ehmedê Mûsê got ku Amerîka li hember tevgera nû ya Tirkiya Tu helwêstê nade û helwêsta Amerîka wê wekû helwêsta li himber Efrînê be. Di lêdwaneke taybet de endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Hesen Remzî got ku biryara hatiye standin ji bo tevlêbûna Encûmena Niştîmanî ya Kurdî di rêveberiyeke nû de li Kurdistana Sûriyê di bin sîbera Emrîka de ya guncaw ew e ku rêveberiyeke hevbeş Be bi beşdariya pêkhateyên din û gerentiya Emrîka be da ku karibin xizmeta miletê xwe li Kurdistana Sûriyê bikin. Bi rastî ev biryarê hatî standin ji bo tevlîbûna me li rêveberîke nû de di bin sêbera Amerîkî de ê me wekû Encûmena Niştimanî Kurdî em dibînin. Karê ku îro li ser erdê were kirin, me berê me û me û Tevdemê rêkeftinek bi hevdu de daniye li navê rêkeftina Duhokê. Yek ji we xala ku em çawa devera Kurdistana Sûriyê em hevdu re bi rê ve bibin bi îdareka hevbeş. Ew jî di nêrîna me de îro tê pêkanî bi garantîk Amerîkî û bi tevlîbûna pêkhatên dîn îro Kurdistana Sûriye de çi Ereb çi Xiristiyan û çi kesên dî. Yê ku em dibînin gunca ew ku dema ku Amerîka garantîkê bide ku em çawa hevdu re rêveberîkê bibin ew rêveberî jî divê hevbeş bê û ew em karibin xizmeta miletê xwe bikin di Kurdistana Sûriye de. Duh Çarşembê û li gundê Rûta yê ser bi Cendêrsê ve ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpeke çekdar ser bi lîwaya Semerqend ve dest di ser guvaşgehekê danî û rê neda ku xelkê heman gundî demsala zeytûnan berev gundên derdorê ve jî bibin. Ji dereke taybet ji malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye re got ku grûpeke çekdar ser bi lîwaya Semerqend ve guvaşgeheke gundê Rûta desteser kir û rê neda xelkê demsala zeytûnan berev gundên derdorê ve jî bibin, ew jî di riya rêbendên xwe yên di sînorê gund de. Heman jêderî serbar kir û got ku çekdaran li ser xelkê ferz kir ku demsala zeytûnên xwe di heman guvaşgehê de bigivêşin. Duh Çarşembê şanda Encûmena Sivîl ya Efrînê li derve bi Sîrwan Barzanî re civiya. Şanda Encûmena Sivîl ya Efrînê li derve her yek ji Îbrahîm Koriş û Serokê Encûmena Sivîl ya Efrînê li derve û Ferîd Reşîd Cîgirê Serokê Encûmenê Riyad Ehmed endamê Encûmenê li xwe girt û ji aliyê Sîrwan Barzanî serpiriştê Mihwera Guwêr û Mexmûr ve hate pêşwazîkirin. Di wê civînê de krîza Sûriyê bi giştî û rewşa Efrînê bi taybet pêşeroja xelkê Efrînê û binpêkirinên grûpên çekdar hate got û bêjkirin. Di daxuyaniyeke fermî de çekdarên YPG'ê teqîna mayîna gundê Goliya yê navçeya Raco ya Efrînê li xwe girt ku beriya du rojan teqîn hatibû encamdan û welatiyê bi navê Elî Beşîr Elî jiyana xwe ji dest dabû û şehîd bûbû. Li jêr navê di çarçoveya qonaxa duyem ji operasyona duyem ya berxwedana Efrînê, çekdarên YPG'ê şehîdbûna sivîlekî ku di encama teqîna mayînekê de jiyana xwe ji dest dabû, li xwe girt û şanazî bi şehîdbûna cotkarê Efrînê kir. Di 29 meha dehan 2018 dema cotkarê Kurd yê bi navê Elî Beşîr Elî bi bira û biraziyê xwe re Hewl didan berê xwe bidin zeviyê xwe da ku darên zeytûnan biçinin li gundê Gulyajor ya navçeya Raco li geliyê Teyra mayîn. Di 29 meha dehan 2018 dema cotkarê Kurd Elî Beşîr Elî bi bira û biraziyê xwe re hewl didan berê xwe bidin zeviyên xwe da ku darên zeytûnan biçinin li gundê Gulyajor ya navçeya Raco Li geliyê Teyra mayîn bi wan û terektora wan de teqiya û di encam de Elî Beşîr Elî şehîd bû û birayê wî Mihemed bi giranî birîndar bû û destê wî hate birîn û ji bo nexweşxaneyeke Tirkiyê hat veguhestin. Piştî wê bûyerê di heman roja 29 meha dehan de çekdarên YPG'ê daxuyaniyek belav kirin, tê de teqîna mayînê li gundê Gulyajor li xwe girt û bi navê operasyonê belav kir. Lê ya balkêş ew e ku di daxuyaniyê de hatiye ku çekdarên YPG'ê operasyonek li dijî otombîleke leşkerî ya Tirkiye û grûpên bi ser ve li gundê Goliya Jor encam daye ku berhemên zeytûnên cotkaran didizîn û di encam de û li gor daxuyaniyê sê çete hatin kuştin Anku Elî Beşîr Elî û birayê wî Mihemed û biraziyê wî Osman. Û ya balkêştir ew bû ku PYD wêneya li ser malper û rûpelên xwe yên fermî belav kiriye, heman wêneya terektorê ye ku welatiyê gundê Golya, Elî Beşîr Elî tê de bû bû qurbanî destnîşan kiriye. Nexasim tu bûyerên din li gundê Golya ji bilî teqîna mayînekê li wî gundî nehatibû rûdan. Li xwegirtina PYD'ê şehîdbûna sivîlan nexasim cotkarê Kurd Elî Beşîr Elî û binavkirina wan bi çetan ku di encama teqîna mayîna PYD'ê de şehîd bûbû, bû cihê nerehetiyê û dilgiraniya welatiyên Efrînê ku ev e ne cara yekê ye PYD'ê û ragihandinên wê teqînên terorî li xwe digirin, beriya niha jî çendîn teqîn li Efrînê jî li xwe girtibûn. Li Efrînê û gund û navçeyên wê bi sedan welatiyên sivîl bûne qurbaniya teqîna mayînan ku ew mayîn ji aliyê pkk û PYD ve hatibûn çandin û beriya ji her gundekî derkevin mayîn di mala sivîlan û nav zeviyên çandiniyê de diçandin û hîn zincîra şehîdbûna teqîna mayînan li Efrînê bi dawî nehatiye. Nûçeyên me bi dawî hatin dubare ser nûçe. Li Serê Kaniyê PYD du endamên PDKS'ê serbest berdan. Li Efrînê grûpeke çekdar guvaşgehek desteser kir. Şanda Encûmena Sivîl ya Efrînê li derve bi Sîrwan Barzanî re civiya. Şad û bextewer bin. Fêrbûna zimanê Kurdî Ehmed Sûfî, Televîzyona Azadiya Rojavayê Kurdistan, Bizava Azadîxwaza Kurd peyda bikit û yek helwestî û yek biryariya wê. Gorîna 56 sala ser damezrandina wê va îro em bînin xelkê gundê Swêdiyê. Ehmed Sûfî, Ark TV, Dêrik. Çawa karibin welatê xwe azad bikin û ava bikin, bê ku bêjin ev Kurd e an ev Xristiyan e ev Ereb e, derî bi derî digerin û ev bi vî bi vî rengê henê vê alîkariya henê li bajarê Dêrikê belav kirin. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV.